Wek Şaredariya Bajarê Kobanê em radigihînin ku em hazretî xwe ji bo parastina mûsima ku hîsal hatî wê were kirine em dikine hazretî xwe. Ji bona wê jî hîro nuqteyê me hane îtfaî hane ku di nav destî me de me hazir kiriye nêzikî 10 îtfaîyan hene. Îtfaî hane di hundir Kobanê de çar îtfaî ne. Yê gundewarên girêdayî kantona Kobanê em bêjin li Pendir yek heye, îtfaî yek li Pendir heye, li Til Xezalê heye, li Bilik heye, li Şêranê heye, li Taşlûgê heye, li Cirin heye. Ji xwe çar jî di hundir Kobanê de ne. Ji xwe Hezretê me bi vî rengî hatî kirine wekî ku tê zanîn her sal di vê demê de Şaredariya Kobanê bi vî rengî Hezretê xwe dike ji bo ku kanibe parastinê vê mûsimê bike. Ji xwe hîsal jî Hezretî bi vî rengî hatî kirine. Rast e belkî wekî ku tê xwestin îmkanî herî mezin di nav destî me de tune bû. Lê ema îmkanî hane ku di nav destî me de hey hîro bi vî rengî me Hezretî kiriye. Lê daxwaza me jî ji milet ku rastî jî bi me re alîkar bin. Belkî şaredarî tenê nikanbe vî barî rake. Rastî jî her kesek dizane hîsal sala xêr bû, misûm rind bêye. Ji bona wê jî wê gel jî bi me re alîkar bê. Daxwaza me ji gel heye her kesek li ser erdê xwe bin, her kesek tenê va meha ye li ber erdê xwe rakevin, parastinê wê bikin ji bo ku hûn jî kanibin bi hevalê me şifê re, bi îtfaî me re alîkar bin ku em bi hev re bi dest bi hev didin ku em kanibin parastinê vê misûmê bikin. Daxwaza me ji gel ew e. Rastî jî wekî ku tê zanîn, Her sal gelek caran ar pê dikevin. Di encamê arê ar ku bi musimê jî dikeve, bi erdan jî dikeve, hinekî ji îhmaliyê gelê me ye. Gelê me vî tiştî îhmal neke, hinekî di milî caxran de diqet bike, di milî kehrebê de diqet bike, milî ku demê erebeyan dajon diqet bike ji ber ku şatmanê car caran ar jî difire dêlîne ku derer bi vê musimêkê. Ji xwe gelê me jî gelek ked daye yanî hetanî ku va musima gîhandine vê astê. Ji bo ku rastî jî parastina wê bikin, ji bo ku rastî jî xwedî lê derkevin, ji xwe daxwaza gel ji me ji gel vaya ye û hîro jî em û ekîpê me yî Şaredariya Kobanê em amade ne û zate ekîpê me yî ku niha li ser kar şifêrên hane ku wê di ser îtfaiyan bin, reqemê wana jî em e bela bikine. Her kesekî demê ku dî agir bi derekê ketiye bi awayekî bilez xwe kanibe bi wan reqemana gîne, bi wana re şore bikin. Ji bo ku ewna jî kanibin xwe bi demeke nêzik xwe bi wê derekê gîrin û vî arî kanibin vemrînin. Ya din jî ku rastî jî hîro di nav bajarê Kobanê de her kesek zane hinekî zehmê zêdetir heye. Yanî çûn hatinê ereban zêdetir heye. Demê ku hevalên me em bêjin gelê me bihîstin dengî zembûrê ê îtfaiyan tê hinekî rê pêdin ji bo ku kanibin demeke nêzik xwe biêrgînin kanibin vemrînin. Daxwaza me ji gel vaye jî careke dînê em bi hêvî ne gelê me me re arîkar bê ku em vê mûsimê bi hev re awayekî baş ku to bikin. Careke dînê silav û rêz ji bo gelê me.